118mîn ya Roja Rojnamegeriya Kurdî. Ji bo ku em bêhtir asta rojnamegeriya Kurdî bizanibin gelo gihaye çi astê em bêtir binerxînin. Me mêvandariya Birêz Omer Koçerî, Neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya li Stûdyo Arkê kiriye. Belê birêz tu bi xêr hatiye. Ser çavan, xêr û selamet. Di destpêkê de tu rojnamegeriya Kurdî ya nûjen ya hedîs tu çawa dibîne? Te dît ez berî ez vê gotinê bêjim ez dixwazim ez pîrozbahiyekî bidim hemî hevalê xwe yê rojnameger di vê munaseba he de. Ew rojnamegeriya nûjen xwişka hêja bi rastî yanî ji ya Kurdî ji parçekî welatê Kurdistanê ta parçeyê dî ferq dike. Mesela niha way rojnamegeriyê di Kurdistana Başûr de gelekî li pêş e. Ji 93 heta niha teqrîben yanî karekî tê kirin, karekî teqrîben ser serbixwe ye. Serbixwe serxwebûnekî tê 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 de ser ser astê. Ji wê yekê yanî niha mesela em em nikarin muqarinê bikin nabêna rojnamegeriya Kurdî Başûr Kurdistanê de ya ya meselen Rojavayê Kurdistanê de. Rojnamegeriya Rojavayê Kurdistanê girêdayî bû girêdayî bû warî rojnamegeriyê bi şêweyekî giştî ser asta Sûrî. Yanî 50 sala yanî sehafet Sûrî de nebû. 50 sala Hizba Beis yanî hemî kesê ne nêzîkî astên û ne nêzîkî projeyên wê hemî dikirin hefsa de û hemî dikirin îtîqad dikirin û hemî dikirin hemî gelek ji wan nikarîbûn bi qedin baz dan ji Sûrî yanî bes gotinek tenê hebû hizba wahid ew hizba wahid dewlet hemî xwe ve girêdayî bû û elam jî xwe ve girêdayî bû. Ji wê yekê yanî niha wet'ê rojnamegeriya nûjen em em bêjin bi rastî Rojavayê Kurdistanê em em ev tabîra he wekî pişkê fitfada mustelehekî pişkê wili mestirê vê gotina heye yanî yanî heta niha ew hala erhasata Rojavayê Kurdistanê de tê tê pêkanîn em dibînin ino bêtir heta niha tiştê derdikevin jî bêtir neşeratê hizbî ne bêtir ka bêtir partiyên siyasî karîbûn Vê karê her rabin bes gelek gelek futuhatê mezin di derwarê rojnamegeriya Kurdî de pêk neanîn. Ji xwe mamoste tu rewşa rojnamegeriyê her wiha rewşa siyasî jî dişopîne. Çi ji rojnamevanên ku bi rengê partiyetê kar dikin çi ji wan tê xwestin? Yanî rojnamevanê wextê yanî dimîne di vê hizba hede dimîne vê partiya hede bêguman wê Wê biryarên partiya xwe bide xuyakirin. Yanî wê beyankê derxê û beyana her nêzîkî nêzîkî armancên partiya wî bê, nêzîkî ehdafê partiya wî bê. Ji wê yekê em hewce ne weke yanî rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û xasten niha yanî firsekî mezin ha îro çêbûye li Başûrê Kurdistanê de gelek rojnamevanên me hene îro kar dikin di medya medya Kurdî li Başûr de. Em dikarin yanî divê em amade bin siba ge em vegerin welatê xwe em bikarin ta çi rengî ta çi astê em bikaribin em hala rojnamegeriyê di Rojavayê Kurdistanê de em pêş bixin. Vêca ji wê yekê yanî yanî ew rojnamegerên rojnamevanên yê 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 girêdayê partiyê xwe ve yanî wê nikaribin heta talî azad bifikirin, azad raportê xwe çêkin, azad gotarê xwe binivîsin yanî ji ber girêdayî ne. Em Em hewce ne em bikaribin em bikaribin weke heyatin îlamî hebin, sehefî hebin û heta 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 dimnê partiya te jî bê bes karê rojnamegiriyê kir ew karê wî bitir karekî girêdayî be bi meheniyeta karê sehafetê ve. Baş e mamoste li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî zehmetiyên ku rojnamevan rastî wan tên çi ne? Bi xwedê yanî zehmetiyê hala rojnamegeriyê bi şêweyê giştî li Sûrî hemî jî yanî gelekî zehmet e. Yanî teqrîben ji şoreşa Sûrî 2011 heta niha nêzîka 650 sehafî hatine kuştin çi hatine yê ji xeyrî yê hatin îtîqalkirin ji xeyrî hatin hatin binçavkirin. Ji ev di vê de yanî sala 2015 tenê 24 sehafî hatine kuştin. Em dikarin bijin Sûrî Sûrî dewletekî herî xetera ser ser rojnamegeriyê alemê de piştî va 5 salê şoreşê li ser asta rewşa rojnamegeriyê li Kurdistana Sûrî de bi rastî gelekî li paş e, gelekî zehmet e. Em dibînin Em dibînin teqrîben sala 2015 tenê de deh hale cem hene Bahoz Horan, Alaf Hisên, Azad Cemkarî, Tariq Şikrî, Cîhan Misto, Amir Mirad, Hisên Îso. Hisên Îso taban hinek ji wa rejêmê girtine, hinek ji wa yanî rêveberiya xweserî ewa girtine. Û rejîma Partiya PYD'ê yanî wa bi çav dike. Gelekî spas birêz Omer Koçerî, neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya. Me dixwest em bêhtir bi te re dirêj bikin lê dema me nîne. Gelekî spas.